Em ê bêhtir li ser van çalakiyan rawestin, ew jî li gel Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya niha li gel me ye. Mamosta Ebdulkerîm ev dema te baş. Eger tu ji me re hinekî berfirehtir behsa çalakiyên xwe bikin, çalakiyên we çawa birêve çûn, çi kêşe ji we re çêbûn? Belê, ew banga Encûmena Niştimaniya Kurdî ji ber yekê Adarê salvegera koçbarkirina Mala Mistefayê Berzanî em karibin welat derkevê û ehya bikin û li ser menaqibê wî ya kelîmat hebin ya meclisê bê ya Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî bî. Seranserê Kurdistana Sûriyê dibêjin belkî weke we got jî Ji Kobanê heta Dêrikê li va bajaran, Dêrikê bi mecal miletekî bihêz û quwet hatin ji bo vê bangeha li devera aliya Gitêlegê û Çelava, her wiha Tirbestî û Qamişlo û Hesekê û Til Temer û Serê Kaniyê û li her derî Dirbêsiyê ev bangeha bi cih hat rastî. Em spasiya miletê xwe dikin yanî ji ber vê roja û Karîbû bênî bîra xwe kar û xebata Mela Mistefayê Berzanî. Belê, baş e. Wekû dihat xuyakirin xelk bi coş û boş, bi hêzbûn tevlî vê merasîma hedibûn. Hûn hûn ê berdewam bibin ta ku hûn boneyên meha Adarê hemiyê bi wî rengî temam bikin? Belê, ew bernameyê ku Encûmena Niştimaniya Kurdî danî pêşiya xwe, Em ê li ser wî bernameyê va çalakiyê xwe hemû bikin, çi heştê Adarê bê, heşta Jinê bê, dozdeh Adarê bê, 14 bê, 21 bê, em ê hemû yanî va çalakiyê xwe bi xurtî em ê înşallah pêk bêrin. Baş e, du endamên Koma Zêwa li Helêq hatine girtin ji aliyê PYD'ê ve ji bo wan we çi kiriye? Ew ê çawa were çareserkirin ew rewş? Belê, ew endam her du jî yê komê bûn. Yek berpirsyarê Koma Zêwa bû, yekî dî dengbêj bû. Her du girtin, nehiştin herin bigihin cihê ku Hatî tehdîdkirin. Lê saet 6:30 heft her du berdan. Belê. Cem xwe pênc saeta hiştin, piştî wê de berdan. Lê cîhaz hê cem wa ye, cîhazê yê dengbêj ew berojkî ew cîhaz nedane me heta weke niha. Baş e. Nameya we çi ye gava hûn van çalakiyan bi şêweyekî berfireh li dar dixin bi taybetî îsal ku di salên borî de ev ev derfeta he tune bû we bi vî rengî bi berfirehî hûn li ser van çalakiyan We we nedikarî bike, we nedikir çima? Nameya we ji niha çi ye ji van çalakiyên ku hûn bi berfirehî dikin? Bi Xwedê nama ji miletê me re ye. Miletê me xwedî derkeve. Ji ber ev bername me dayî pêşiya xwe, divê em tev xwedî lê derkevin. Yanî ev milet dengê xwe bigihîne dinyayê kes e, miletekî heye li ser rûyê erda xwe ye. Em hazir in, em amade ne ji her karekî re ku bibe. Yanî eger milat wefadar bi hereka xwe ya siyasî re nederkeve, rastî ew jî mişkile ye. Divê milat wefadar bi hereka xwe ya siyasî re wefadariyê bi hevdû re bikin karibin ev va munasebetê bi xwertî yanî em karibin bi quwetekî bi xwertir, bêhtir bi jimarekî meztir em karibin va munasebeya em pêk bênin û tev de û yek destî em banga me ji milatê me re ye û milatekî wefadar e hemû yanî li her derî. Girîngiya Baş e baş e mamosta Ebdulkerîm girîngiya derketina van çalakiyan di vê meha Adarê de bi taybetî niha çi ye gava hûn derdikevin bi şêweyekî berfireh girîngiya wê bi taybetî vê salê de çi ye? Ez ji te re dubare bikim. Alî hene dibêjin ku ENKS û PDKS dixwazin bi coş û boş derkevin çalakiyan ta ku xwe isbat bikin ku Kurdê Sûriyê tevahiya wan Berzanî ne, tevahiya wan alîgirê Encûmena Niştîmanî ya Kurd in. Hûn çi rastiya vê yekê heye yan jî tenê derketin yan jî bîranîna van boneyan e? Mesela eno ENKS bê wala PDKS bê em seranserî salê hazir in û em mewcûd in ser axa xwe herdem em karê xwe dikin di her derî de. Ji karê siyasî bê, ji ser asta daxilî bê, ji derve bê, ji hundir de bê, ji derve bê. Ne mesela heyva adarê tenê çalakiyê me hene. Li seranserî salê çalakiyê me hene, civatê me hene, semînarê me hene, liqaatê me hene. Herdem ENKS. Di xêr û şerê miletê xwe de ye. ENKSê ser rehê mewcûd e û bi hêzekî mezin ê mezin. Bi hêviya serkeftinê ji bo we û ji bo çalakiyên we ku çi kêşeyî tê de we newin rûdan, Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tu li gel me bû, gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.